Operasyona bi navê binpêkirina terorê ya Hêzên Sûriya Demokratîk doh ji saet dehê sibehê ve dest pê kiribû, îro di roja xwe yê duyemîn de berdewam e. Ji doh heya weke ana heya amadekirina vê raporê 21 çete ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatine girtin di vê operasyonê de û hîn jî operasyona wa berdewam e. Belê ji xwe ji doh vê operasyona we ya binpêkirina terorê dimeşe. Em karibin nas bikin bê ev operasyon bi awayekî çawa dimeşe, niha heya niha çi hatiye desteserkirin, bi çi rengî derbas bûye? Niha wek hûn dizanin operasyonê me duho serî sibê şefaqê dest pê kir. Hedef armancê wê hucrên îrazayê ê di mentiqê de heyî piştî ku em bêjin korona Tanşît hate kirin halî DAIŞ'ê de û pir ciyan de teqînîn di bajaran de û di gundan de û tirs di min de ava kir. Me xwest em operasyonekî bikin ku em karibin hucreyên ê ku di vê mentiqê de ê DAIŞ'ê heyî em desteser bikin û ev operasyonê wek me gotî ji Dişîşê heta Baxozê wê berdewam bike heta tunekirinê DAIŞ'ê wê bimeşe. Tabî ji bo wî her kes meraq dike çiqas hucreyên razayî ne hene. Heta niha em dikarin bêjin kesên ku hatine girtin ê ku bilgiyên somûd hatiye kirine 20, 21 heta jimar her diçe zêdetir dibe. Ji bo wê em nikarin tiştekî somûd bibêjin. Çunku operasyon wek me gotiye yanî berfereh û hêzê me 5000, 6000 hêz tê de heye. Hucreyên DAIŞ'ê jî ne bêlîne kîjana ciyên de hene. Ji bo wê heta niha me 21 girtiye û ev jimar wê hîn berdewam bike. Tabê û her wiha cebxanê ji Bikisî bigire ji Qilêşê bigire sîleh em bêjin bombe ne vana hemû me desteser kirine. لأربع محاور على أربع محاور نحن جايين هون مجموعتين وصلوا للهدف اليوم هدف اليوم نحن حاطينه. Belê ji xwe ji do Seharê ve operasyona we bi navê binpêkirina terorê Hêzê wê Sûriya Demokratîk dest pê kiriye. Gelek zehmetî em dibînin li vê sehra hanê. Zehmetiyê gibar derbas dibin çi ne wek Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo tunekirina vê terorê? Yanî zehmetî me daha bêtir zêde xwe li rû didin girêdayî erdnigariyê ye. Erdnigariya vê dê daha bêtir zêdeyî xwe çol a. Çol jî çola vê dekê di her cî de meş çûyîna ser hedefê çênabe. Ne wek gundekê dikaribê derdor bike, dorpêç bike, pişt re dibêje basqînên mudahemeke malekê bike. Li vê dekê daha bêhtir hinekî zehmetî wê di milê erdnîgariyê de daha bêhtir newal in, dibêje remla, dibêje daha bêhtir pêşiya me dibe asteng. Eraziyeke pir zêde fereh. Yanî dibêje em bigirin ji binya Hesekê, ji Dişîşayê Ji Mergedayê heya em bigihîne Heqli Tenek Sor û Hecînê çoleke berfireh a. Daha bêhtir yê ku me zehmet jî dike dibêje em li cîranê Iraqê ne. Daha bêhtir sînorê me yek e. Daha bêhtir di Iraqê de di milê ewlekariyê de hinekî bêhtir valatî zêdetir in. Ji bo wisa çete daha bêhtir bi rehetî karin xwe biqulbêne. Wî milê giha dikarin daha di milê rehetiyê de dibêje malzemeyên teqemeniyê bin yan jî cek û cebilxanê ku karibin li wê dekê bi dest bêxin bên li vê dekê li dijî me, li dijî hêzê me û li dijî gelê me bişixulin daha bêtir hinekî zehmetiyê me duyî milî de çêdibin. Lê em bêjin ev zehmetiyê ji di biastin pêşa operasyona wek hûn berdewam bikin yan jî? Tu cara li beramber îradê tu cara tu astengî nabina nikarin xwe li pêşiyê bigirin. Yanî dibêje di wî milî de çiqa astengî çiqa zêde dibin em jî li gorî wê tedbîrekî xwe yê cuda de dirdigirin. Yanî ev operasyon daha bêtir qebsama wê daha bêtir fera bû, daha bêtir di çoleke fereh de bû, daha bêtir me dizanîbû li siqintî îmkanê me dibêje di wî milî de kêm bin. Ji bo wisa me hejmara ku tevlî personelên ku tevlî operasyonê daha bêtir me zêde kir. Têra min.